Geldim amca. Buyurun. Gelsene buraya. Geldim amca. Buyurun. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Cebar'ı tanıyor musun? Cebar. Hangi Cebar? Kız satan Cebar. Tanıyorum. Şurası. Buyurun. Buyurun amca. Evde mi? Şu an evde olması lazım amca. Nereden geliyorsunuz? Konya'dan geliyorum. Başım üstüne geldiniz. Sağ ol, teşekkür ederim. Buraya mı giriyoruz? Şuraya gireceksiniz efendim. Kerem gel. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bira Cebar çani başı. Beşler razı olsun. Meyvana katiyaja Konya'ya parsata etkem tarani. Beri, Kerem gel. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş Nasılsınız? geldin. Hoş bulduk. Sağ Sağ olun. ol. Buyur otur. Sağ ol, teşekkür ederim. E dayı ne var ne yok dede. Vallahi can sağlığı. Bizim hanım 3-4 yıldır rahmetlik olmuş. Allah rahmet eylesin. Bizim buralarda da sizin burada kızları alıyorlarmış. Ben de geldim evlenmek istiyorum. Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle evlenmek istiyorum. Yaşı 13 olsun. Dede şimdi paran var mı? Var var. Mal varlığın falan. Her şey var. Her şeyim var. E, şimdi bizim burada fiyatlar değişiyor. Ne kadar? 13 yaşında kız 10 milyar. Evet. 20 yaşında kız 5 milyar. Dur bir kadın da 2-3 milyar Ben verirsin. don karıyı ne yapacağım canım? Bana bir 13 yaşında bir kız lazım. Tamam dede ama 1 milyarı benim. Tamam. 10 milyarı da kızın babasına. Para önemli değil yavrum. Veririm. Tamam. Şimdi ben gidip kızın babasıyla konuşayım. Tamam buyurun. Kerem ke. Selam aleyküm Şemo. Aleyküm selam serçane Şemo min Cabar. kuçani Şemo. Kadeş razı ve Cabar. Ya Şemo mizginiya ki mil tehaya. Kerem ke, Kerem ke runi. Koso çıvırın. Cabar tu çani başı. Xudêş te razî be Şemo. Ya Şemo yekî Qonyalî hatiye mala me bi qîza digere 13 sal ya. Em xanuwa qîza te nenê bira neçe hema perekê rind dide. E xanu he küçük ez kurbanatı. Ya tişten te de entarî lêkiriye em ê bişînin bira here 10 milyar dide. Bu 10 milyara bide. Wê 10 milyara bide ama milyarekî min e. Ha, bu 10 milyara bide ez ê bidim. Tamam. De Şemo ez herim galê hildim bînim. E E başa bine vere. tamam. Bero sulhu. Ne be babu? Tu ji rabe here şekir çay hazır ke. Nêvanê me hene îroj Konya'ya hatine. Hazır. Babu babu bi imantiya neke babu. Bero, Evo vreke tu xuşka mı çat dik kori haşte hafte sala. bero tu xeber nede. Bero rabe sulhu. Bu verot ya bu. Rabe duazı ke. Selam aleyküm Şemo. Aleyküm selam serçane min. Selamun aleyküm. Aleyküm selam serçane min rati. Ne diyor? Hoş geldin diyor dede. Hoş bulduk. Sağ ol. Çani başı. Ne diyor? Nasılsın iyi misin? Sağ ol. Teşekkür Kerem ederim. ke runi. E, Daha siz nasılsınız? Ne var ne yok? Ama çi dibêje? Hal hava bir seru yaparsın. Em başın Xudê ji te razî be tu çanî. Siz Sağ ol. nasılsınız? Sağ ol. Teşekkür ederim. Sonra hava zav yaşlı ne la qızın xanım parası be çeki bine seri do cavar. Qîza te xanû 13 sal em ji 8 salê çi dibe? Dana be. No. De tu zani. Ez ê bime teqiz ki. Ne diyor? Paran var mı diyor. Param var. Çok şükür Allah'a param var. Konya kaça çetine. Ne diyor? Ya Konya'da ne var ne yok? Konya'da çok şükür Allah'ıma her şeyimiz var. Mevlana Celaleddin'in Rumi var. Ford arabalarımız var. Man arabaları var. Bağ ve bahçelerimiz var. Her şeyimiz var. Kurun parka hava varat ke tu çi dibêjî. Her tişt heye. Valla di tu zani cavar ez evî naz nakim. Bide bire here pere te pere. E baş em da te da qîzı. Ne diyor? Diyor ben kızı verdim E, parayı ver. hayrını gör. Tu xêrekî jê bibînî. Hayrını gör. Sağ ol, teşekkür ederim. De İki milyarı tarafı. min te bînî bidî bida. Ama para peşin. Para peşin ben veririm. Para peşin veririm. Para peşin. Babu xudê terse babu bi imantiya neke babu. Evo zaten yeke vreke ev kori hafte haşte Bro, sala. rabe. Çat xuşka mı diziye babu. Garo rabe here gazî xanım keva tevdîra xwe bibîne ew îstî berê bîbe. De zû. Ya çok. He cavar. Razı valla verot ke. Garo tu hê xeber dik. Garo Devri da jî îman heye gelo. Valla iman boruya Xwedê yani iman heye ama iman mesela millet Xwe dediği ji zaman zaman çiki cinayete birçina dimire tu yardım ek nadi. E ka ez çok bes ez miya xwe jî îmana xwe. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Kame deste. Ay sağ bî xwe te xwe ke her destê seyda da. Ey sayda kusuru nerene? Xêre. İşte razı be. İşe xêre nîne. Hera bi imanê bavê min Rabiya xwişka min dide kolekî heftê heştê sale ka hirabe ka em çat kir ağa ez bextê we Xwedê me. Ez hatime cewere coy. Ava karabam serik bine kan. Gora ewa tamu tişe çat ke. Karabam serik bine. Gora ewa tamu tişe çat ke xişka danza sal de hafte salî. Wala mı sattın? Allah Allah. Seyda keremê ka Seyda çi ye? Were were kom. Qem ke. Selamun aleyküm. Aleyküm selam Seyda ser çavê min. Seyda ser çavê min Ağa ratî. estağfurullah Xwedê ji te razî be. Ağa ser çavê min ratî. Bawo temo te ça kiriye? Te qîza xwe yê 12 13 salî ya şî te daye kaleke 80 salî. Belê ez xulam. Ê mere ça wisa dike? Ema bi bi awayê şerîet îsa meroy betal e. Qe wisa nabe. Ez xulam xelqê Qonyayê hatiye, merfekî temîz e, Tirk e, zengîn e. Wele wisa îman qebûl nake. Seyda tu du deqiqa müsaade et kî ji wê min re. Ê miho axa kerem ke tu jî xeber bide. Kuro hey dewîs! Kuro tu diwarê min de radbî xaynetî dikî, Ez- radbî qîza xwe yê danzdeh salî bîîmanî bavê bîîman. Kuro hey bavê bîîman, Ağa, tu radbî dî xelqê de. Kuro ez ê te Ağa min koşber nekiriye, ağa min Kuro ez ê nekiriye. te Ağa koşber kim deqekî, ağa min nekiriye, ağa deqekî, ağa deqekî, ağa. Ağa deqekî, ağa deqekî, Ha kovekî, bese ağa. poşman biye, bese poşman biye. Ağa, hemû cebar kir. Cebarê ew ke ay jina difroşe qîza Eva jî Qonyalî hatiye Tirk e nizanim ey xeber da min ceban dida nizanim. Allah Allah. Tu rûne tu tobe ke caya dî çek wisa neke. Selam aleyküm. Aleyküm Sen selam. hoş geldin Hoş Konya'ya. bulduk sağ ol. Senin yaşın 60-70 falan yaşında utan ulan. Sen nasıl 13 yaşındaki kızı köyümde alıyorsun? Biz paramızı veriyoruz. Hoca tabii. lira çıkmayacağım. Çar kişi bir. Wele fasıka çe hewa bine bira dîvalî ney. Hadi gel. Lan oğlum. Haydi lan. Ağa hemî wisa kir, hemî wisa kir.